Prensîpa siyemîn, jiyana ji hêla ducanî ve vê di van demên de ku mirov fêm dibin ku fasûliyên ku nehatine dinyayê, ne zindî ne. Divê em çi destê me tê de bikin da ku vê xapandinê hovanî bi rastiya Încîlê re eşkere bikin. Çavkaniyê vê prensîpê du ducaniyê ku hebûn. Mucîze, ango têgihîştina Ezîbetê ji hêla Yuhenna ve îmadker ve. Her çend ew di temamiyên zarokbûnê derbas bû, lê ducanbûnê de wê ducaniyeke xwezayî bû. Meryem keçeke bêyî ku têkiliye bi zilamekî re hebe ji ruhê Xwedê pîroz bibe. Heta ducanî kir û ev yek ducaniyeke corînî bû. Di mînakeke ecêb a jiyana di nav zikê de jiyana ku ji dema têkihêştina dest pê dike. Mînaka ku şeş meh Piştî ducanbûna Meryemê piştî ku mileyeket ket jê re xuya bû, çû. Meryem çû serdana Elîzabet û ji Nesretê hat Urşelîmê. 600 700 komîleyeke rêkeke dûr û dirêj. Bi qasî pênc rojan derbas bû. Bêguman Xuda di rewîtiyê de ew diparêzê. Ji ber ku ew ducanî bû û dibe ku ew lê kerê sîwar bû. Werin em bixwînin derheqa xerabdanê de mucîzeyê ku di navbera Meryemê û Elîzabet ve mizgîniya Lûqa 1 û 41 û 44 û gava ku Elîzabet silava Meryemê bihîst pêtir di zikê wî de baz da. Peyva fehoste bi esra xa Yûnanî tê wetayê jiyana zarokê. Ji ducaniyê hat zikê û piştî wê jî ew salan e. Fetek zikê xa da baz da û Felûs Yuhenna bû. Fê di zikê wî de baz da û Elîzabet bi ruhê pîroz tiji bû. Em jî bîr nekin ku ew di meha pêncan de bû û di meha pêncan de îro di bi awayê hevonî û wî bi dengekî bilind kir qêrîn û got, Tu di nav jiyanê de pîroz î, berî zikê te pîroz e. Li ser kê dibêje? Li ser Xudan Îsa her çend ew di zikê Meryemê de felûstiyê çend rojî bû jî Yûnana îmadkar û Îsa bi vê re dipeyivîn. Nexwe ev çawa dikare were serê min? Ku diyar e Xudan min were ba min. Ne diyar e fekuliyê bê jiyana Îsa ji malê zikirî ve Xudan e. Danûstandine di navbera wî yê ku felûseyeke çend rojan bû û Yûnanî ye. Felûse di mucîzeyê bû. Yûnanî îmadkar Îsa nas kir. Ev tiştekî siya. Werin em peyva fanûsî bi mumkîneke duyemîn di mizgîniya Lûqa du du de pêş bûyera Îsa bibînin. Mizgîniya Lûqa du du 15 û 16 ji dema candûyê hat diyarkirin û gava ku melîket di nav wan de çû ezman. Şîvanan ji hev re gotin, Niha em herin peyhemên ku vê dayîk bibînin. Erênî, rastiyê ku Xudan ji we re dayîn zanîn. Ew bi lez hatin. Meryem û Ûsif û Zekeriya di afirînê de raziyê dîtin. Zarok hemû peyva ku di beşa yekem de li ser cosa di çend rojan pêşîn ên ducanî de li ser Yûnanî îmadkar ku fakusiya pênc mehe bû, tê bi kar anîn. Ji Încîlê diyar e ku jiyana ji têkhêştina dest pê dike. Di metên din de em dikarin bi vê pirsê ku ji ber me fêkiliyên persîvdaniyê ve dibe, vebêjin. Nirînên Dawûd li ser ceribandine berî zayînê bi çi awayî rastiyê piştgirî dikin ku jiyana di dema têkhêştinê de dest pê dike. Padîşah Dawûd di Zabûra 139 de li ser dema ducanî xwe difikirî, ji ber ku tê têkhêştina me dest xistin. Tu min di zikê diya min de xêr kir. Xwedê kî hatiye? Dawûd dibêje ez im. Ez mirovê di zikê diya xwe de bim. Ev pasiya we dikim ji ber ku di karên we de bi awayekî ecêb sereketî bû. Û giyanê me bi vê yekê û goman dizane. Hestên me ji padîşehê bû gava ku dizî hatin çêkirin û di kûrahiyê erdê de hatine hilbijartin. Çavên te lingên min dîtin û di pirtûkê de hemû di roja min de xuya ye dikir di hatibûna nivîsandin. Ji ber ku yek ji wan re tunebû. Ev şehîdayê Dawûd li ser rewşa wî ya berî zayînê zikê mirov, ji dema ku têgihiştina wî va û zanînê bixarê jî bêtirî ku bêtir îspat dike ku jiyana di dema têgihiştinê dest pê dike ji bo ku mizgînbûna Falûz paşbîne ji dema canidiyê de keremeteke de bi cih bîne. Tiştê ku em li ser kerametiyan dibînin tişteke ecîb e. Ka em bi hev re prensîpê bixwînin. Di nav demê ku mirov fêm dibe û felûsiyê ku di dayîkê nebûye zanibe, divê em çi destê me tê bikin da ku bi vê xapandina hevonî bi tiştê mizgîniyê re aşkere bikin.